Li van salên dawiyê li Herêma Kurdistanê hejmareka qeyranên aborî û siyasî peyda bûn. Bûne sedemê nerazîbûn û dilgiraniya beşek ji hawlatiyan. Hejmareka xwepîşandan û xirvebûn ji layê rojnamevan û çalakvan û mamostayan hatine encamdan. Di hember de desthilata devera Badînan azadiya raderbirînê çarçove kir û bi rêkên corewcor fişar êxiste ser welatiyan û zêdetir ji 80 xwepîşanderan desteser kirin. Li Badînan yanî eger tu sehkê gelek kes in girtiyê di Badînan, çalakvanên Badînan sera komentek yan jî sera postek yan jî ser handê ku daxwaza mafê xwe diket dihête zîndankirin, dihête berzekirin. Ev ew yekê jî digeyîtin bila desthilata Badînan baş bizanîtin nebêjît azadiya raderbirînê ya heye nexêr. Azadiya raderbirînê li Badînan ya sinordar kiriye bo hemî kesan nîne jî tenê hindek kes bi nîva dilê xwe taxvin û Bo taybet layenên zidî desthilata Badînan azadiya raderbirînê bi hîç şêweyekî bûnîne. Sera komentekê, sera postekê Facebookê em ê dibînîn çendîn genc, çendîn çalakvan di nava zîndana de nûke li Badînan hene. Parta desthilatdar li Duhokê yanî Duhokê bi milkê xwe dizanê tu hemî yanî hemî alava hemî rêkên yasayî û neyasayî digirte ber bo hindê heymeneta xwe li vê deverê bisapênêt. Ji ber hindê jî dê bînîn Sera tiştekê basît, sera komentekê, sera laykekê, sera beşdarî kirin di layfekê de. Yanî derbirîna boçûneka xwe dê xelkê te desteserkirin. Yanî ev e tiştekê normal e. Xelkek yê komeka qeyrana de, komeka mianata de jît. Eger tu nehêlî ya dilê xwe jî derbêxîtin. Yanî çi? Me dîtin ew kesên hatîne desteserkirin hemî kesekê ji wan peywendî digel DAIŞ nebû an peywendî digel rêkxiraweka terorîstî nebû an çek nebû. Yanî baş e ev van kesa tu bi ser çi esas digirî ku tu nav dikey sîxur û terorîst û heta dimayê? Li gorî gotina parêzerên keysa zîndaniyên Badînan, heta nûke piraniya ew kesên desteserkirî di zîndanan de û piştî borîna salekê keysên wan êklayî nebûyne û tometên corewcor dayîne pal. Û ev girtiyê têne girtin, hatine girtinê li Badînan, pitirya wan a girêdayîne bi madê dûyê îtîsalata ve ku ev made yê girêdaye bi karê sosyalê an bêjîn bi xirab karînana mobayîlê û enternetê li dîv van vê yasayê pitirya van zîndaniya li dîv vê yasayê hatibûne girtinê û gelek ji wan jî li dîv madê yek 21 2003 ku ev made yê girêdaye Cerayim el-Masebî Emn el-Qewmî li dî vê yasayê jî gelek ji wan yê tatîne girtinê li dî van her du yasa yê tatîne desteserkirin. Keysa zîndaniyên Badînan nerazîbûnên navxweyî û nêvdewletî li dîv xwe înayne û bûyne babetê raya giştî û bi dehan yadaşname û nerazîbûn yên navendên cîhanî li ser keysên desteserkirî yên Badînan hatîne ragihandin. Ji Duhokê bo Badînan hate Sameyê.